Bi navê Xwedê mezin û dilovan, temaşevanên hêja silavên Xwedê li hingû bin. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de derbarê Qur'anê bi xwe difermûtin, Inne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye eqwem. Ev Qur'ane tê de hatiye bo wan kesên ku dîv Qur'anê çin rastirîn rêk, baştirîn rêk, bilindtirîn û pîroztirîn rêk. Her dîsa di ayeta ku dîtira pîroz de difermûtin, Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şîfa'u ve rahmetun lil mu'minîn. Anku di vê Qur'ana pîroz de hatiye şîfa û îlac û derman bo dila û dilovanî bo mirovên îmandar. Erê em çend şiyayne li vê Qur'anê bigehîn wekû pêtivî ku me bigehînî te wê bilindtirîn û baştirîn û pîroztirîn rêk ew ku Xwedayê mezin derbarê Qur'anê fermûyî. Aya em şiyayne dermanê dilê xwe û wê dilovaniya di Qur'anê de hey werbigirîn û lê têbigehîn? Bêguman hemû kesek danpêdanê diketin ku Qur'ana pîroz bo hemû serdemekê û bo hemû kesekê û û hemû tiştekî di nav de hatiye behskirin. Welê pirsyara giring ew e, ew e aya hemû kesek vî şiklê têgeştiye? Ev mifaye û ev îstîfade lê dîtiye? Zincîre podcastekê de em dê Li ser pêngavên kirdarî ji bo têgihiştin ji Qur'ana pîroz şêweyekê dirist rawestîn û dê behs li hemî astên rewşenbîrî û astên fêrbûn û te'lîmiyê bikeyn ku çawa Qur'an bo hemû kesek ye û çawa kesek ku nizanî bixwînît û vexwînîtin dê îstîfadê li Qur'anê ket heta digehîte kesekê zana û kesekê hîrbîn. Di ramanên Qur'ana pîroz de. Zincîre podcasta me dê li ser evan tewera bîtin, bi anehiya Xwedê dê bersiva wan pirsyarên cewherî deyne ve ewê ku mêşkê hingû de et hatine azirandin û diaziriyên û dê bersivêt şafî û kafî bo ewan pirsyara deyne ve. Digel her du berêzan Doktor Ebdilheq Akreyî û Doktor Nedîr Seîd Sorçî ku dê di xelekê di bêtê di podcastên me de gel me de bîtin. Xeleka evê carê dê digel zor berêz Doktor Ebdilheq Akreyî bîtin. Doktor zor bi xêr bî. Xêrxwar bî Seyda. Selamet bî. Doktor evê podcastê me nevêtin em şêwekê înşaî û giştgîr wekî gelek cara behsê Quranê tête kirin û şîfaye, dilovaniye, rehmet e, came e bo hemû tiştekî. Hemû tiştek tê de hatiye şirûvekirin ev hemî diristin û û sîfatê di Qur'ana pîroz in. Lê me divê tim şêweyekê kirdarî bizanî çawa şîfa ye, çawa dilovanî ye, çawa îstîfade ye, çawa rasterê ye, çawa nûr e bo me hemiya. Lewma berî em biçîne dest pavîne Qur'anê, em carê behsê hindê bikin em çawa biçîn berev Quranê. Em çi bikin heta ku eşqek bo me dirust bibîtin bo Qur'ana pîroz û em berev wê biçîn. Belê Seyda, navê Xwedê mezin û dilovan. Bêguman her tiştekî însanî divêtin bo biçît divê heş lê biket. Yani el tab'î însanî, el fitrata însanî ye. Heke kêf tiştekî nehêtin, îhtîmamê ji nade tê wextê xweş pê nabûnîtin. Fe em diviya tiştekî wetif keyn ku me keyf Qur'anê bêt. Tiştok dê me keyf Qur'anê hêt. Pêş de diviya me yanî besîtî nasnameka Kurd, pênaseka Kurd bi Qur'anê hebît. Qur'an çi ye? Yani ev şêm bêjim her kesek Vê pênasê û vê terîfê bo Qur'anê lolî wî tiştekê yanî bi sanahî bîtin û bi qursî we negirî. Neçine terîfê yê ilmî û yê zana zanaya behs kirî ku Qur'an çi ye û çi nîye. Besîtî bijîn Qur'an kelamê Xwedê ye. Axaftina Rebbil Alemîn ye. Ew Xwedê Em çêkirîn. Ew Xwedê rehb me. Yê digel me axiftî. Bi rêkekê axiftina xwe ya bo me hinartî. Fe û ev e Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bi xwe yanî ev viyane û ev eşqa û ev mehebetê we derbirî. Yanî wextê gazî dikirî wextê mewsimê hecê. Gotî aya kesek heye min bibe digel xwe, me te di nav xelkê xwe de, qewmê xwe de, da ez axiftina Xwedêyê xwe, yanî heta ubelliğe kelame Rabbî, ez da ez axiftina Xwedêyê xwe bigehînim, çunke Qureyşa wan nekiriye ku ez axiftina Xwedêyê xwe bigehînim. Fe ev derbirîna soza Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem beramberî çi ye? Beramberî Quranê. Heqen heke te zanî yanî tebîî ye fitreta me ye. Em heş axivnên mirovên mezin dikin bîla teşbîh welillahil mesel ala. Heş axivnên şîrîn dikin. Heş axivnên guncay dikin. Fe kevî te dila da. Guçek îstiraheta xwe tê tê de dibînîtin wextî guhê xwe dete vê axifnê. Fe em çi bijîn bo axifna Xwedê? Yanî ya fere heta em mihebet bo me çê bît bo Quranê em bizanîn ku ev axifna kê ye. Doktor vêre pirsyarek û cewherî durzbît aya nasîna Quranê pêş têt yan viyana Quranê? Yanî Quranê bi nasî dê viyan çêbît yan viyan bo hebît dê Quranê nasî. Bêguman yanî dîv têgihiştina min eva ku ez têdigihim mihebet berhemê çi ye? Berhemê nasîbûnê ye û têkelbûnê ye. Ta mirov tiştekî nenasît û têkel nebît heqet ew mihebete çênabît ew mihebeta ku eserê xwe dilê mirovî de biketin û exlaq û rewşê mirovî de biketin. Ber vê çendê Xwedê Teala wextê di Quranê de goziyekê diket bo hemû mirova. Ya eyyuhen nasu qed caetkum mew'izatun min rabbikum. Ev e Quran danasîn. Ew safê di Quranê yê di fi'lî ku Quran çi kar di însanî de diket diyar kirin. Qed caetkum mew'izatun min rabbikum ve şifaun lima fi suduri ve hude ve rahmetun lil mu'minin. Yani ev diyar kir ku mew'ize ye bîrhatine ye. Nefsî weqt da şîfa ye bo êş û azarên dilê mirovî de û sîngê nav mirovî de ve hidayete û dilovanî ye bo kê bo îmandara. Dîf bê fermûy Qul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febidhalike felyefrahû huwe xeyrun mimma yecme'ûn. Bibêje ya Muhammed, bibêje xelkî hemûyê, bila fadlê Xwedê ku Quran her wekî Ibn Ebbasî şîrove kirî û bi rehmeta Xwedê ku ku her Quran e û hem Îslam e bi şêwekî çê yê giştî bila dilxweş bin û keyfxweş bin. Dilxweş bin û keyfxweş bin ew gelek gelek xêrtir e, faydetir e il hutamê dinyayê û ew ê nav dinyayê de ku ew ê ku yanî xemê lê hedigirin û viyan bû hey ku çi ye ku eradê dinyayê ne û xweşiyê çi ne xweşiyê dinyayê ne û komkirina çi ye komkirina dinyayê. Fe lêre diyar tibît ku ennehu heqen yanî merhelek ya esasî ew e merhela ku ku berî ku mirov yanî bijîn mihebet heta bo mirovî çê bibît pê tiviye em ser Quranê bi rastîn. Lewmaş yanî Xwedê Teala yê gotiye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve in ehedun minel muşrikîne istecareke feecirhu hetta yesme'a kelam Allah. Heqen yanî ev e ya ez bijim rêka esasî ye, rêka serekî ye bo wê hindê ku elaqeteke atifî ku mihebet navbeyna mirovî dirust bibîtin û digel çê digel axiftina Xwedê, digel kelamê Xwedê. Axiftinê kê ye? Bo kê hatiye taybet? Kî meqsûd e bi vê axiftinê? Ku em pê meqsûd în derece ûla însan pê meqsûd e û ber çi ji ev axiftina hatiye gotin. Yanî mifayê wê û we qazancê vê axiftinê û xêr û bêrê vê axiftinê bo kê ne. Fe lêre dê evê ev ev mihebetê çê bîtin. Bîtin îş. Bîtin. Yanî hindeka mihebeteka qelbî bo Quranê çê bîtin bes mucerred zanît eve kelamê Xwedê ye. Yanî bi gazî nazar ennehu bizanît ku çi tê de ye, çi karî kar tê kirinê di însanî de diket, ew safê wê çi ne. Bes çi ye? Mihebet û budiliyê çêbû. Yanî Enesê kurê Malikî dibijîtin êkî pêşnivêjî bo me dikir li Qubayê, Mescid Quba. Bijî destpêkê de Suretul Îxlas Qul huwallahu ehad vexwînît, paşî de suretekî ji dî vexwîn teve. Cemaetê di wê de gotiye erê bira heke ve têra te neket, Hewce niye tu vexwînî her suretul dîwê vexwîne. Madem tu mirtah nabî vexwîna suretul îxlas qul huwallahu ehad. Hatin gazinde lolî pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem gotê tu bû vê hindê dikey. Bû tu pêş de qul huwallahu ehad vedixwînî paşî suretekê ji dîwê vedixwînî ha dirêj. Got ya Resulullah înnî uhibbuha. Ez hez ji vê suretê dikim. Qul huwallahu ehad. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem negotî tu bi hez lê dikey. Pisyar lê nekir. Ka ev e bo çi ev hez hezbûne bo te dirust bûye beramberî vê suretê bi taybet di nav çi de nav Qur'anê de. Bes gotî ez hez lê dikim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûyî hubbuke iyyaha Edxeleke el cenne. Liyona te bo vê suretê tu biriye nav çi da tu biriye nav behştê. Belê doktor bo mirovê bisurman aye tenê kafî niye ku bizanît û dizanît ev e kelamê Xwedê ye ku mihebet bo hebît. Pêdivî tiştekî dîke diket bo mirovê îmandar heta hubba wî bo bi Quranê dirust bibît. Bê şek heke îmanê karê xwe di dilê mirovî de kir. Îmanê karê xwe di dilê mirovî de kir. Mihebeteke zor bo însanî çêbû bo Xwedê. Yanî wextê em bêjin tu Quranê binasî dê te me rakêşte wê hindê ku em Xwedê binasîn. Ezemeta Xwedê, mezinatiya Xwedê, dilovaniya Xwedê, navê Xwedê taze wê ciwan. Ji hingî em qîmeta axivina wê jî bizanîn. Fe dê me rakêşte kêrê? Dê me rakêşte vê hindê ku em Xwedê xwe binasîn. Ev e çi ye? Nasîna Xwedê îman e. Nasîna Xwedê, nizîkbûna li Xwedê îman e. Heke îmanê karê xwe dilê mirovî de kir, însanî de kir, îmandarî de kir, misilmanî de kir, bêguman besî wî ye bizanîtin bes ev e axiftina Xwedê ye. Besî wî ye bizanîtin bes ev e çi ye? Ev e axiftina Xwedê ye. Ev e dê bê mihebetê dirust ket ew mihebeta ku Hemû wextekî borînît bi Quranê û hemû xemek bît bi Quranê û teamula wî digel Quranê bît, jiyana wî bi Quranê bît, exlaqê wî ji hemû çi bît? Hemû Quran bît. Dê gerêt. Dê gerêtin çi biketin dest xwe vebînîtin. Yanî delîl bo vê hindê çi ye? Ev ye yek ji hevalê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin bijîtin me em yanî emrê me aha taze em digehîn yanî em cihêl bûn taze digehîn Bijît em dewrûberî pêxemberî bûn sallallahu aleyhi ve selleme. Bijît feteallemne el-îmane qeble en netealleme el-Qur'an. Bijît em fêrî îman bûyn. Berî ku em fêrî çi bîn? Fêrî Qur'an bîn. Thumme teallemne el-Qur'ane. Paşî em fêrî Qur'an bûyn fezdedna bihi îmanen. Qur'anê îmana me çi lê kir? Zêde kir. Feheqen ew ew te kerem kiriye pirsyara cihê xwe de Ez bêjim heke mehebeta mirovî bi Xwedê, nasîna mirovî bi Xwedê, îmana mirovî bi Rebbil Alemînî, mezinatiya kelamê Xwedê, karê xwe dilê mirovî de kirbît, ev e besî me ku em elaqeteka quwetî, mehebeteka zor bi axivina Xwedê Teala hebît. Her delîlekî dî li ser vê ew ê ayeta destpêkê me gotî, Wa nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun we rehmetun lil mu'minîn. Kewate ew ê hat ku bi xwe Qur'anê şîfa werbigirîtin mu'min e ku dereceka îmanê ya birî. Kewate doktor lêre em şên bêjin ku evê ku çûy berev Qur'anê pileka îmanê ya birî. Pitir şwî ew ê ku dîre ji Qur'anê tenanet vexwandinî ji bîtin, bê têgeştinî ji bît yan guhdanekî ji bîtin ev ê ku Berev Quranê çû bît pileka îmanê ya birî pitir şwî ewê ku hêşta dest nehavêtiya Quran. Bêguman. Belê doktor ev e girîman kesek hat û biryar da piştî vê podcastê û dî dest Quranê kedin. Lê ew hemû kesêt ku tên berev Quranê û Quranê dixwînin hemî êk ast nîne. Û mirovê bisilman yê hey ummî ye, yê hey zanît vexwînît û lê tênagehît, yê hey kêmekê têdigehît, yê hey hindek ayeta dişêtin lê têbigehîtin, yê hey sûretekê û çend sûreteka lê têdigehît û heta dumahiyê em çîne astê zana û feqîha. Û Quranî ji bo hemû bisilmanek ye, bo kesekê ummî heta kesekê zana ye. Çawa em vê tewafiqê çêkeyn mabeyna kesekî bisilman e û Quran peyama Xwedê ye bo wî şiya hatî û ew nizanîtin hîç peyveka Quranê bixwînîtin. Ev e çawa teamulê digel Quranê biketin û çawa îstîfadê ji Quranê werbigirîtin. Pêş de em bêjîn her wekî me destpêkê behs kirî me gotî Quran rehmet e bo îmandara hemû ye. Felê de dê me geyn te netîcekê ku Quran bo hemû îmandara rehmet e. Yê zana yê nezana, yê ummî yê muteellim. Yê bizanît vexwînît. Yê nezanît vexwînît, yê zanît vexwînît û tênegihît û yê zanît vexwînît û têbigihît. Bo hemûyan rehmet e. Bêne ser pisyara te eva te kirî evê ku meselen nezanît vexwînît. Dê çitof teamulê digel çi ket gel Quranê ket. Me gotî destpêkê mehebbet bi Quranê wel mirovî diket ku mirov xwe bidete Quranê û rehmatê rehmatê Quranê û berekatê Quranê ku Xwedê Teala ya wesif kirî ku kitab mubarek bêxte dilê xwe de, bêxte nav mala xwe de, giyanê xwe pê bidete şûlê. Fedî seh kirî ku çi rêk heye. Ewelen rêka me gotî ya dereceyê mehebeta dilî ye. Mehebeta dilî wel mirovî diket ku mirov bête paldan, bête handan ku seh ketî ku dê çitof bi xwe Quranê dest xwe veynîtin. Fedî seh kete wan rêka ew rêkê ku bûbît muteyesir. Quranê Xwedê Tealayê bo me beyan kirî ku ya sehl e. Bo têgihiştinê, bo fêrbûnê, ya şirîn e bo wê guhê Xwedanê ehsenul hedîs e. Teyîbû minel qewl e we hudû île teyîbî minel qewl. Axivneke zor a şirîn e ya nerm e. Dilê mirovî çî tê, eqlê mirovî bo bo geş dibît, sîngê mirovî bo vedibît. Axivina Rebbil Alemîn ye. Hemû ji hîdayet e, hemû ji rehmet e, hemû ji bereket e. Fe mirov dê xwe detê. Fe dê sehketê lewma Rebbil Alemîn di Quranê de yê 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 miheqeqî diyar kiriye fermûyî weleqed yessernel Qur'ane lizzikr. Quran me ya sehl kirî. Mutlaqa bo hemû kesekî. Bo mutlaqa bo hemû kesekî. Fehel min muddekir yanî Xwedê mezinatiyê xwe bijîtin yê yê hondana me diket. Ka ew ê ku vêtin yanî ders û îbret û pend û xêr û bereketê di vê Quranê bi xwe rabikêşît û bi xwe betin. Keenema lêre dibiştî kes niye ku neşêtin. Kes niye ku neşêtin. Dest xweş yani ev îstîfhameke bo teqrîrê yani keenehu kes niye kes niye bê beş bît bes dilê xwe bidete Qur'anê. Bes bi Qur'anê çît îlla dil xêr û bereketê Qur'anê welgirîtin. Îlla dil rehmatê Qur'anê bûjîtin. Fehel min muddekir. Ev Qur'ane Seyda wextê em bijîn kelamê Xwedê ye da da ron bibî teve. Xwedê bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem inna senulqî aleyke qewlen theqîla. Wa ayetekê fermûd em dê nulqî yanî dê havîn. Yanî wekû tu tiştekî pavî. Li ciyekî bikevî te xwarê qursî hebîtin. Senulqî aleyke ser te qewlen çê qewlen theqîla axivneke qurs. Wel ayetekê fermûd ku zora mezin e. Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an muteseddi'an. Tu bînî ev çiya ye yê xuşû'ê girtî, zelîl û dama ye we şeq şeq bûye tirsê dikê de min xeşyetîllah. Tirsê Xwedê de bi mehebbet. Ne bes tirs, manê xeşyet ew e tu te tirsê hebî gel viyanê, gel mehebbetê, gel rêzgirtinê. Fe heqen lêre bo me çi diyar tibîtin? Bo me diyar tibîtin ku Quran ya çi ye ya qurs e. Pa yani do rabit kem gel qadiyeta ku insan bû biçît yani. Te gotî çilê tê nagehît. Ne yani neşê vexwînît. Xwedê çi dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem? Bêjtê fe innema yessernâhu bilisanik. Ê heke pêxember nebû sallallahu aleyhi ve selleme kes neşiya Qur'anê bigehîn te vî beşeriyetê û vî însanê. Zimanek şayenî wê hindê nebûye ku Qur'an sanahî bît û sehl bît ser zimanê wî ku bi rêka wî bigete kê bigete hemû beşeriyetê li xeyrî zimanê pêxemberî nebî sallallahu aleyhi ve selleme yê pîroz. Lewma yê fermûyî fe innema yessernâhu bilisanik. Litubeşşire bihil mu'minîne ve tunzire bihi qewmen ludda. Baş heke Xwedê axivina xwe ya qurs û ya mezin ku melayket xwe li ber wê axivnê negirin. Qursiya wê hinda mezin bîtin. Xwedê sivik kirbî, sehl kirbî ser zimanê pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem û bigehîn te min û te û ser zimanê me sehl kirbî ku em pê paxivîn, pê vexwînîn û bes guhê me yanî bo vekir bine ve ku biştet nav de. Yani Xwedê viyê ku vê rehmê bigeyîn te nav dilê mirova de, bigeyîn te nav goşkê mirova de. Ferêk ev ye. Û Xwedê ji efûn doktor kes lê beder nekiriye. Yanî negotiye ev ya bi sanahiye bo kesê muteellim an zana an têgihiştî bo hema wekî yek e. Kewate hiç rêkek niye ku hemû kesek dêşêt îstîfadê ji Qur'anê ket. An ku kesê udur niye ya tênegeştinê an nezanîna vexwendina Qur'anê ku bêjîtin ez neşim li vê Qur'anê bigehim û xwe bêbeş ketin ji vê nîmeta. Bêşek, bêşek. Yanî ez nimûneka waqiî dê bêjim. Ez kesekî dinasim yanî ummî ye. Hiç hiç ji herfê zimanê erebî nizanît ku Qur'anê bi zimanê erebî ya hatiye xwarê ser dilê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bi zimanê erebî ye. Bi lisanê erebî yê mubîn. Yanî herfo nizanît. Nûke Qur'aneka rewan vedixwînît. Qur'aneka rewan vedixwînît. Bawerke kesê muteellim yê rewşenbîr min guhê xwe dayê xeletî li Qur'anê de kirî. Ew xeletî yek kelîme da naket. Min nizanî yek kelîme. Yek kelîme bi tenê. Kesekî Xwedê xêrawî binivîsî tînî şo vî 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 kesê ummî dayî. Kelîme kelîmeyê digel çûyî. Gotî kelîmekê kamil yek heftî ez ê pê vebûyim. Heftiyekê. Heta bes ev kelîme ez fêr bûme he pê paxivim. Heke muhebbet çêbû. Xwedê dê sehl ket, Xwedê dê sanahî ket. Feyden rêk zor in. Bo tewasilê digel Qur'anê. Îrade divêt. Îrade divêt, muhebbet divêt, rêk zor in bo tewasilê digel Qur'anê. Hem bo fêrbûna Qur'anê, çunke yani em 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 bêjin Nebêje ez neşêm fêr bim. Dê fêr bî. Dê fêr bî. Kesê xeyrî xeyrî erebî ew ê ku ku regez yanî ew nebîtin erebî ereb nebît netewe. Yanî xeyrî erebî yanî vê bînîn zimanê ecnebî zimanê ecemî rewantir e û şarezatir e li kesên ereb li çê li vexwendina Qur'anê û li hifza çê li hifza Qur'anê. Umrî çi gava nebûye çê nebûye rêgir. Bi wê ku tu xwe fêre Qur'an bikey. Wa Xwedê hesta me diketin ku em xwe fêre çi bikeyn? Ku xwe fêre Qur'an keyn. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hesta me diket ku em xwe fêre Qur'an keyn. Heke ne rêkê dî kê teyn. Rêka ku yê Xudanê. Doktor Efû berî pênî rêka ku yê Xudanê her bû bîrîna nava xwe û guhdara rêkê destpêkê ya êkê ew e Quranê binasî. Ku te nasî di mihebet bû te çêbît ev mihebet e. Dê wer te ketin ku te pal detin berev Quranê bê. Ya sê ew e ku te îrade hebîtin û te îman hebîtin ku ev Qurane bo te şîfa ye. Tu ji îstîfadê lê key, vê biryarê bidey û û ev îrade te hebîtin û bêyî dest pê bikey. Û wê ca bêyne ser pêngavê kirdarî. Û dê ji wî kesî dest pê keyn ew ê ku ummî ye û hîç nizanîtin vexwînîtin. Ew çi biketin? Çunke Quran rêka gihandina wê bo me rêka nivîsînê nebûye rêka êkê rêka teleqiyê bûye yanî ya nazil bûyî ser dilê pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme we pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme yê guhê xwe dayê guhê dilî we pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bo hevalê xwe yê vexwendiye ve paşê hatiye çê paşê hatiye nivîsîn. Qenaeta min kesî ummî ew e ev ê ku çi ji hurûfa nezanîtin, vexwînîtin û binivîsît. Emo guhê xwe donê kesî ummî niye. Guhê xwe donê kesî ummî niye. Te vê tu guhê xwe bideye peyvekê ya xeyrî zimanê xwe yê dayik, çend careka guhê xwe bidê li êkê rewanê şareza ku rêkê gihandinê vê hebin, tekîd tu ji dê wekû wî çi key? Dê bêjiyê ve û dê vexwînê ve. Feyde ez bêjim bo wî evê ku ummî bît nezanî vexwînît û bixwînît em bêjînê here li alî mamostayekî rewan yê şareza dabnîşe qul eûzû bi rabbin nas ra dest pê bike heta cüzû hemû yê xilas dike û tebarekê te yeqîn hebît. Wextê tu ew rêkêt ewlê me gotîn mehebbet û îrade. Te yeqîn hebît dê tu bîye li wan kesa evê ku şêr Quranê hemû yê vexwîn te vebirewan. Te yeqîn hebît. Çunke me got Xwedê ya sivik kirî ya sehil kirî û ya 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 sanahî kirî. Bes wextê Xwedê dê îrade jî te hebîtin. Belê. Tiştê wa rahet. Kesek îstîfadê li va teknolojiya serdem biketin, mamostayê xwe bikete, mobayla xwe bikete, kompîtera xwe bikete, vîdeoyek. Ev ji rêkeka bedîl e bo îstîmaê bo sanahîkirinê ye. Heqîqet yanî ev e destxweş seydo yanî maşallah mêşkî me pitir vedikin ev e. Yanî nûke bernameyê derkeftîn teknolojî yanî wesayîl tewasul îctîmaî yan teknolojiyê bernameyê derkeftîn dê guhê xwe dê Quranê û dê bêje ve. Dê bêje ve ke te xelet kir li gotinê yek neqil dê sor bît û dê îndarekê de te bêje te xelet kir cara ku dike guhê xwe imtihanê ji te diket. İmtihanê ji te diket te ve dubare bikeve. Feyden wesaîlê yê yê sanehîkirina fêrbûna Quranê Zor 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 yek berdest in ev ro. Yanî em bêjin me huceteke wetif niye. Yanî ez nasim gelek dayikêt me Xwedê emrê wan dirêj biket înşallah. Muhebbeta Quranê heye. Wextê xwe de ummî bûyne li medresa nexwandiye. Nûke Quran û qelama derkeftî. Dê qelemê xwe dan te ser Quranê. Kelîme kelîme dê digel vexwîn te ve. Çendek dê pêçî dê sehkê suretê bi rewanê vedixwîn te ve. Sureta Quranê. Yanî heqen Em bêjîn rêka êkê ev ye ev ê ku ku ummî bî dibêjînê xwe fêr bike. Mamostayek bila te hebît. Êca mamosta çi mamostayekî mubaşir bît çi mamostayek pirê ku meselen te kerem kirî teknolojiyê dengekî guhê xwe bide vê îmtîhanê xwe bike ev e. Çunke me gotî Quran esasê wê bi teleqiyê bûye ne bi vexwandinê bûye. Ne bi çi be ne bi vexwandinê bûye. Doktor renge Pirsyarekê biketin an mêşkî davêtin bêştê. Girîman dayikeke, babeke yan kiçeke, kureke, xwişk û birayeke ummî ye û hat Quran guhê xwe dayê. Manê Quran bo hindê ye lê tê bigehê Quran bo hindê ye ku îstîfadê bigehîn te de. Bo vî kesê ev ê ku tinê guhê xwe dete Quranê û tenanet herfaş nizanîtin heta ku bigehîte wê astî meaniyê Quranê bigehîtin. Ev e dê çi îstîfadê ji Quranê ketin? An dê Quran çi gehîn te vî? Quran ewelen vexwendina herfekê Quranê hesenek e. Xêreke nesê gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Têgeş bît yan têgeş bît yan tênegeş bît. Wel hesenetu bi elfi emsaliha. Her xêrekî ji 10 qatît wê xêrê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermû. La aqulu elif lam mim harf welakin elif harf ve lamun harf ve mimun harf. Cidaya Qur'anê digel axivnê dîke Qur'an xwe qurbe ye, mirovî nêzîkê Xwedê diket. Bi xev nazar tu lê tê bigî yan lê tê negî. Vexwendina Qur'anê têgehiştin bi xeyrî têgehiştin te nêzîkê Xwedê diket. Têgehiştin tekîd pitir te nêzîkê Xwedê diket. Guhê xwedana Qur'anê têgehiştin bi xeyrî têgehiştin te nêzîkê Xwedê Teala diket. Kelamê Xwedê bi xwe yê pîroz e, bi xwe yê taze ye, bi xwe yê mubarek e. Bi xwe bi xwe de yê mubarek e. Feîden Vexwînê ve lê têne gehîş xêr dê gehîte te. Ma gotî herfek hesenekê ye. Yani mirfî hesab biket wel hesenetu bi eşrî emthaliya. Nefsî weqt de yani babetê yani ne bes yê yê çê yê yê vexwandinê ku însan lê şareza bît. Edî eke mirov vexwîn te ve pêvemandî bît. Ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin hedîsa Buxarî her wekî hedîsa Cabirê kurê Abdullah ye. Fermûd her kesekê mesela wî kesê evê ku Qur'anê vedixwînîtin yê şareza bît yê rewan bît ew digel melaiketa melaiketê bilind e me'es seferetîl kiram. Yani ecrê wî zor yê çi ye? Yê bilind e. Wellezî yeqre'ul Qur'an ve yeteaheduhu ew Qur'anê vedixwînît û pêvemandî bît ve huwe aleyhî şedîd û qurse ser heta kelîmekê vedixwînît dê em bêjin av rastiyet yani pêvemandî bît pêvewestiyet felehu ecran Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd ewî du ecrê teyn lêre ulema dibêjin hêj tu hinek ji ulema dibêjin hêj tu ecrê wî pitire û mestire li ecrê wî ewê ku şareza çê şareza Qur'anê ve weciheke bo bêjît welehu çê Felehu ecran. Çunke ecrê vexwendinê û ecrê pêvemandîbûnê û îradê û viyana vexwendina kelamê Rebbil Alemîn. Ev nisbet çi nisbet vexwendinê. Nisbet guyê xwe daniş tekîd he guyê xwe dana Qur'anê rehmet e. Ve îzâ quri'el Qur'anu festemi'û lehu ve ansitû le'allekum turhamûn. Feîden sehkirina Qur'anê, vexwendina Qur'anê. Guyê xwe dana Qur'anê. Doktor ser xala yekê çend giring e evê ku em behs dikin li ser wê xalê em ê rastî evê ku kesê ummî wextê guhê xwe dete Qur'anê, Qur'anê ji ber sîngê xwe vekete ve. Bo nimûne mobayleka dana yê guhê xwe dete yek ji suretê di Qur'anê. Digel wê hindê Qur'anê ji dan tebereka xwe wê suretê. Digel wî dengî biçît. Bila nezanît vexwînî bes berê xwe bide tê. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biştê du tişta berê xwe dana wa îbadetê yekî ji Qur'ana pîroz. Heqîqet wextê însan guhê xwe dide Qur'anê manê bijîtin festemi'u lehu ve ensitu. Mena ve ensitu ulema dibêjin mena ku ziyade tê de hey. Keno biştê te xwe bi çî dîke ve mijîl neke. Meşkê te hemû Guhê xwe dana te hemû bila bo kelamê Xwedê bît. Bêguman yek li wesaîlê tarûkar ku însan mijîl nebîtin wextê Quran tê te xwendin bi axifneka dîke ku qet'e ket guhê xwe dana Quranê gel êkî pavît yan yek gel wî pavît yan berê xwe bide te tiştekî dîke yan meselen seh kete mobayla xwe yanî vîdeoyekê tiştekî û Quranê tê te xwendin da nekevî te tu hindî de da însat bû çêbît yek li wesaîl tarûkar û misaet ew e ku Quranê bikete çi da bikete kuşa xwe da û berê xwe bide te çê berê xwe bide te Quranê. Du berê xwe dana Quranê bi xwe her wekî ulema dibêjin nazar bo meshefê bi hed zatê xwe çi ye? Bi hed zatê xwe îbadet e. Yani hem mucerred sehkirina çê sehkirina Qur'anê îbadet e. Hevalê pêxemberî hebûn sallallahu aleyhi ve sellem wextê Qur'an tiqan meshef vedikire ve da pê ve maçî ket û da nav çavê xwe de dibêjtî kelam Rabbî kelam Rabbî kelam Rabbî. Xwefna Xwedê min e. Xwefna Xwedê min e. Xwefna Xwedê min e. Yani hekî me gotî elaqata atifî û muhebbet wan mirovî dikir ku însan daîma sehkete wê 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 axifina Xwedê xwe Xwedê xwe yani ez bo dibêjim Xwedê xwe da muhebbet çêbî da atife hêj bitir da ez nebêjim Xwedê Xwedê min. Yani ya ferem insan dek car bijît kelam Rabbi. Bitir hesta nêzîk bitir hesta nêzîkbûnê kelîmê da dikir. Fe heqen evê teamulê bike. Ya sêyê yani ku ku ya fere ku insan yani Qur'anê dest detê wextê wextê vedixwînîtin yan guhê xwe didetê yani mexseda me ew e ku guhê xwe bidetê. Me me behsî babetê wî sahabeyê kir ew ê ku çi lê kirî ew ê ku ku nav çavê xwe ve danayî û pêve çî kirî pêve maçî kirî. Heqen destdana Qur'anê yanî her wekî Qur'anê xwe Xwedê Teala fermût la yemessuhu illa el-mutahharun. New'a pakijiyekê bû dilê mirovî û new'a haletekê neqayê ya ruhî ya nefsî heta ya bedenî bû mirovî dirust ketin. Xwe tekîd wextê tu dest dê Quranê tê çî destnivêja xweş wî. Wextê te destnivêj wî tê zanî ku tu bû çiyê destnivêja xweş wî. Bû destdana kelamê Rebbil Alemîn. Destdana kelamê Rebbil Alemînê çi çunke teamulê digel Quranê wekû teamuleka em da nizanim çi tebîrê lê bikim nebêjim madde haşa li maddey çunke kelamê Xwedê ye bes teamuleka mehsûs û ev e Quranê bi xwe yê nîşan me dayî. و حث me kirî ku em teamuleka mehsûs gel Quranê bikin و pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme wetif hevalê xwe fêr kirîn ku teamuleka yani wetif teamulê gel Quranê bikin ku teamuleka gel mehsûsekî bikin tiştekî ku îhsasê pê dikin hest pê dikin îhsasê pê dikin yani wextê gotiye wî kesê gotiye jinka koterolî pêxemberî ew ew el mer'ete letî wehabet nefseha linnebî Hate li Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got Resulullah min nefsa xwe pêşkêşî te kir ez hez kim tu min xwe mare bikî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem cewaba wê nedava. Cara sêyê gotê min hacet te niye. Yekî ji hevalê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah min haceta pê heye. Li min mare bike. Gotê e'tiha thewben. Gotê cilkekî bide mareyî. Got ya Resulullah min niye min hîç niye. Qa gotê zew gotê te çi vê heye li Qur'anê? Gotê min hey min ê vê heye li Qur'anê ev surete û ev surete. Qale zewwectukaha bima ma'ake min el-Qur'an. Qur'an kire mareya av jinê. Qur'an kire zikrayeteka mezin no beynaçê no bo dirustkirina elaqeteka ebedî ya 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 bo helalkirina heramekî no beynaçê no beyna jin û mêreka. Fe Yani heqen însan wextê dest dete Qur'anê destmêja xwe şût û dest dete Qur'anê îca çi çû tu dest dê Qur'anê yani wek meshef çi însan Qur'anê di nav dilê xwe de helbigirît çunke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût inne min iclalillah el teqdîsa Xwedê ye, el te'zîma Xwedê ye, el mezinatiya Xwedê ye, mezinkirina Xwedê ye îkramu Zî şeybetîl muslîm. Tu rêzê li wî kesê bigirî evê ku pîr yê bisilman. Ve hamilîl Quran ê ku Quran vê bît nav dilê wî de bît hafizê Quranê bît ehlê Quranê bît emelî bi Quranê biket exlaqê Quranê vê bîtin ve zî sultanî muqsit yanî ew hakim û ew berpirs û ew reîs û evê ku hukm vê hey wê dadperwer e. Feyden ev çi nîşan me dide? Nîşan me didin ku em teamuleka yanî wate teamul gel Quranê bikin ku hest pê bikin. Belê. Doktor vê her vê fermûdê ew ku te behs kirî hamilil Quran ku rêz lê bête girtin to ku em tewerê xwe ji dîr nekevîn ku bîr neke em ê behsî wa dikin ev ê ku çi ji Quranê nizanin bi nisbet vexwandinê fekeyfe ji ber kirinê yanî çê dibît neşit çi ayetekî ji ber kirbîtin aye Ev fermûde, wî ji vedigirte ve evê ummî ye, neşêt Quranê berket an vexwînît, besî gel jît. Stîmaa bû hey, hubba bû hey, berê xwe dana bû hey, meclisêt Quranê dirînîtin, ew cî behsê Quranê tête kirin, guhêt xwe bo şil diketin. Eve şîte bin babê hamil Quran ku rêz lê bête girtin wekî kesekî ku çiyanêt berkirinê hene û Quran berkiriye. Bêşek. Bêşek. Yanî evê ku gel Quranê jît yanî Quran mezinatiyê didê. Rêzê lê danît. Çi cûre jiyanek bît gel Quranê. Qenaeta min çunka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd tekmîla hedîsê yanî qeydê min negot غير الغالي فيه والجافي عنه. Evê ku xulûyê di Quranê de neket û evê ku hişkatiyê di Quranê de neket. Yanî bi mena xulû di Quranê de ev e ku însan Quranê bi xeyrî meremê ku pê hatiye hinartin kar bînît yan meadallah xwe pê mezin biket. Xwe pê mezin biket ser çi? Ser ebdê Xwedê. Ber vajê Quran wer mivît kir ku însan nerm bibîtin, şil bibîtin, teamulê de, exlaqê de, sivik bibîtin. Wel cafî enû evê ku ku hîç li xêrê Quran ji ber. Bes jî hişk e. Meaniyê Quranê, adabê Quranê, exlaqê Quranê hîç li wî ve diyar nîne. Hevî rêzlê nayê girtin. Ku ev her du zererê Zerarê gehîne Qur'anê çunkî wextê yek bînît Qur'ano li ber an Qur'anê dixwînîtin û bes ehlê Qur'anê ye ve bêguman. Ca em ber û vajî bikin edî ew ê ku Qur'aneka kêm vê hey yan mihebeta Qur'anê hey bes guhê xwe dide tê bes exlaqê wê exlaqê Qur'anê ye. Waniye? Adabê wî adabê Qur'anê ne. Rabî nûrêştina wî bi Qur'anê ye. Danîştina wî digel ehlê Qur'anê ye. Xwe mezin nake digel ser xelkê Xwedê û ser ebdê Xwedê. Heqen rêzlêgirtin li vî rêzlêgirtin yani ev ev el ehlê Qur'anê heqen. Ehlê Qur'anê ew ev ê ku ku emelî bi Qur'anê biket. Adabê Qur'anê wergirt, exlaqê Qur'anê wergirt. Doktor me sahabe hebîne ku Qur'an hemû li ber nebiye û xandevanê Qur'anê ji nebîne. Hene li van nimûna di nav sahaba de bes exlaq û emelê we yê Quranî biye. Bêguman. Yani ev ev nûka ev hedîsa me îstîşar pê kiriye. Ew hedîsa me gotî pêxemberê gote pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem bes min ev surete û ev surete vê hey. Qale zewwectukeha bima me'ake minel Quran. Yani belê hebûne sahaba ku wî wextey seyda Serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mesahef berdest nebûyne wekû nûke. Yani Quran wek mishef mermişe bît û berdest bît heta vî zemanê ku em tê de jîn zemanê pêşkeftinê me de qaretê tê de ve qara Efrîqya. Yani heta nûke em bizanîn serdepa Quranê dinivîsine ve mesahef negeşîne wan e. Wî wextê ji serdemê şuha wan edewata bû evêt ku yanî kêmiya wan edewata bû evêt ku nivîsîn pê te kirin. Kesê hemû Quran nik nebiye. Kesê hemû Quran suret an hindek suret û hindek ayet lolî bûn û tera yanî belav bûn û fe kêmek hebûn evêt ku Quran hemû nav dilêt wan de yan gelek ji Quranê nav çi de nav dilêt wan de kêmek hebûn nav çi de nav sehabe de. Ema yê dîke Her ew bi ew ku guhê xwe daye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê pêşnivêjî bi wan dikirî û hindek ji wan çend wan sureto li ber kiribû nav çi da nav dilê xwe de çunke ereb hatine nasîn ku hafîza wan zor a quwet bûye û hifza wan ya çi bûye zor ya quwet bûye. Piştî hingî merhela nivîsîna çi hatiye nivîsîna Quranê hatiye. Belê tekîd yanî hêt hebûyên nav sehabet Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem emelê bi Quranê kirî. We jîn gel Qur'anê, we mehebeta Qur'anê hebî, we ronkil çovê wan de hatine xwarê wextê guhê xwe daye Qur'anê, we giyanê wan, exlaqê wan yê ciwan bûyî û cildê wan yê yê hest bûyî, yê nerm bûyî, wextê guhê xwe daye çê Qur'anê û îmana wan îşa pê zêde bûyî û wan îş kêm Qur'ana nav dilî de bî. Îhtîmala çend suretekê wan çend suretekê vê hebîn. Belê. Doktor êkiş îstîfadê vî evê ku guhê xwe dete Qur'anê wekî me gotî hin lê têgeştin bû niye. Tu nabînî ew e ku vê rêkê dê hubba wî bi Qur'anê çêbît. Wextê hub bi Qur'anê çêbît, dê hubba wî bi ehlê Qur'anê çêbît. Dê bi wî kesî çêbîtin evê ku Qur'anê dixwînîtin. Dê bi wî kesî çêbît evê ku bi Qur'anê taxvîtin. An ku ev kes e dê we lihêtin ku guhê xwe şil ket bo her kesekê peyama Qur'anê bigihînîtin. Vî şikley dê dê guhdariyê bo we kesa ket ew ê Qur'anê şirove dikin û û hêdî hêdî dibîte ehlê Qur'anê di vê rêkê re. Belê bêguman Seyda Qur'an şûla xwe di mirovî de diketin ku mirov hestê ji pê neket. Şûla xwe di dilê mirovî de diket mirov hestê pê naket. Şûla xwe di leşê mirovî de diket însan her hestê pê naket. Welew enne Qur'anen suyiret bihil jibalu ew qutti'et bihil erdu ew kullime bihil mewta bel lillahil emru cemî'a. Tişteka Qur'aneke bît çiya pê bêne pê bêne cêtwan pê bêne guran pê bêne livandin yan erd pê bête yanî şeqkirin yan axiftin pê bi gel miriya bête kirin yanî mirî pê bê sax bine ve. Heke Qur'aneke bît ev Qur'ane bît. Ev Qur'ane bît yanî ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكان هذا القرآن تقديره أبيه بل لله الأمر جميعا. Gel vê hindê subhanallah. Wela yezîdu zalimîne illa xesara. Her wekî Xudayê mezin vê re do dibêjte me min hingê dirust kirî û ez zanim baştirîn tişt çi ye bi hingû min ho di vê Quranê de nazil kirî. Ji baştir vê bû vê sirûştê min hing pê dirust kirî dest nakevî. Dest nakevî. Yanî ayeta Quranê zora serîh e. Behsî kartêkirina Quranê mirovî de ketekî te kerem kir yanî meselen evê ku çi fehmek bi Quranê nebîtin Quranê bexwînît. Xwedê fermût Allahu nezzele ehsenel hedîs. Ciwantir û ciwantirîn û tazetirîn û şirîntirîn axiftin Xwedê ya nazil kirî. Kitaben muteşabiha. Yanî wekû êk e. Ya lêk nizîk e. Ew ew Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût Elhamdülillah kitabullahi wahid. Kitaben muteşabihen methaniyye teqşeiru. Dubare bîte gelek ayetê tu dubare bine be. Evî dubare karê xwe însanî de dikin, mirovî de dikin, dilê mirovî de dikin. Teqşeiru minhu culudul lezîne yexşewne rabbehum. Yanî heke em bijîn livînek kevîte cildê mirovî. Lerzînek kevîte cildê wî kesê ew ê ku xeşyeta Xwedê heye. Heke me gotî karê xwe di însanî de diketin ku însan her ez pê naket. Thumma telînu culuduhum ve qulubuhum ila zikrî. Hewata Quranê gelek cih de behsî hestkirin Quranê ya kirî. Ev hesteş gelek cara şert niye ev kese yê muteelim bît yan têgeş bîtin. Yê heytinê peyvêt Quranê bêy têgeştin tesîrê li wê dikin û wel wî diketin ku berev Xwedê biçîtin û berev Quranê biçîtin. Armanc bo Xwedê bît. Niyet bo Xwedê bît. Bes niyet bo Xwedê bît. Bila lê tênegehît. Cabirê kurê Ebdullahê razî bîna Xwedê bît bijîtin her wekî Îmamê Buxarî riwayet kir lê seneda xwe bijît Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derkeft bo layê me hat. Yanî mala xwe hate mizgeftê de û em ê Quranê dixwînîn. Ve fîne el-ecemî wel erebî. Yê nav me de hey ev ê ku yê ereb şêr Quranê vexwîn teve û yê ecemî jî çunke hebûn li ser demê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem xeyrî çi? Xeyrî ereba. Bijîtin guhê xwe da axifname Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û me pisyarê ji tê kir me got ya Resulullah em ê vedixwînin Quranê ve fîne el-ecemî wel erebî. Qale iqra'u. Vexwîne ve Quranê. Riwayetekê bijîtin elhamdulillah kitabullahi wahid. Iqra'u fekullun hesen. Fekullun hesen. Hemû ya taze ye. Hemû ya ciwan e. Tekîd ew ê ku. Zimanê wî erebî bîtin, vexwendina wî dê cuda bît gel wî ew zimanê wî xeyrî erebî bît. Heta nûkeş em wextê me mexaricê herfê Qur'anê derdbirîn gelekî li me zehmet tête ser çê ser zimanê wî. Çunke bû li eslê axivina wî niye. Iqra'u fe kullun hesen. Bes Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem êre yani tehdîrek do, tembîhek do ku bes te bi Xwedê bît. Fermûyî feseyecî'u eqwamun li qewmek hêt yeqra'ûne el-Qur'ane yeqûmûnehu. Qur'anê dê vexwînin, dê dengê xwe pê xweş kin, dê herfa pê çilê kin, dê dê pê mexreca în nederê, texenniyê dê pê kin, yuqewwimûnehu an yeqûmûnehu kema yuqewwemu sehmu. Çitof tu tîrê rast key, wetof dê zabit Qur'anê nederê. Bes mişkîla wan çi ye? Yeteeccelûnehu. Yan yeteeccelûne ecrehu wela yeteeccelûne. Yê bilezin ecrê Qur'anê li dinyayê welingin nebe. Hatamê dinyayê pê werbigirin. Do bêjin dengê wî yê xweş e. Do bêjin qiraeta wî ya dirist e. Ve kelamê Xwedê ye haşa tu vîya însan neyên te vî mistewayê. Yan do bene mehafila. Yan do pêşnivêjiya pê bikin. Yan yan do vî tiştê pê bikin. Do Ev ew xulu e ew e ku di fermûdê de hatî. Fermûde Quran bête xwendin bi Xwedê. Çitof bête xwendin, çi ziman bête xwendin, bi zehmetî bête xwendin, xelet ket kelîmek, xelet neket kelîmek a dîke. Bes bi Xwedê bît, gel bijît, aha ev e dê li wan bête kî Pêxemberê gotî sallallahu aleyhi ve sellem iqra'u fekullun hesen. Welhamdulillah kitabullahi wahid. Doktor Kewate heger muraceeka serê bikêne bo rêkarê teamulkirin gel Quranê bi we kesêt ummî mamostayekî seredanê bû biket yan wekî me gotî van wesaîlên teknolojî bikete mamostayê xwe. Quranê berê xwe bidetê çi wextê ku bû tête vexwandin yan tête nîşandan yan ku yê xwe didetê bi rêka her wesaîlekê bîtin ew Quranê bibînîtin û berê xwe bidetê çunkî berê xwe dan xwe îbadet e. Hewl bidet fêr bibîtin gel bêj te ve heta ku lê rabêtin. Ev e rêkarê teamilê ne zaîden her kesekê ehlê wê Qur'anê bîtin ev kese xwe lê nêzîk etin û hub bo hebît, guhdan bo hebîtin, dîvçûn bo hebîtin. Ev e rêkarê îstîfadekirinê ne bo wê kesê ummî bîtin ku çi ji Qur'an vexwandinê û peyvên Qur'anê neşêt lêk bidetin. Em dê evê xelekê bi dimahekî neger tiştek maye li ser vê tu îzafe bikey înşallah carê dibê tu xelekê dibê dê ser babetê dîtir axivîn. Heger tiştek ma bîtin îzafekê bo her heva her du tewerê ku me behs kirî. Xwedê Qur'anê bikete biharê dilê me. Amîn. Ji îzafe dike nîne. Amîn. Gelek spas bû te doktor înşallah me xelekê dibê dihebin gel cenabê te û pitir dê se avîn û behsî qonaxê dîtirê teamil kirin gel Qur'ana pîroz û astê dîtirê teamil kirin. Gelek spas bû te Xwedê ecrê te mezin kir. Temaşevanên rêzdar dê me çavpêkeftinê dîtir hebin. Çaverê me bin heta ku em tewerên dîtir li ser çawaniya têgeştina durist bo Qur'anê zêdetir têr û teseltir şirove dikeyn û ser çîn heta ewî demî Xwedê digel hingû bîtin û Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.